Yanî ew dibêje te Kurdo heqê xwe ji bîr bike, heqê xwe lê nepirse, ma çi îşê te bi Kurdistan ketiye, ma em tev birayê hev in, xwe hewce nakî. Tamam ser seraser çavan. Ma çima biratiya te nehiştiye ku 22 dewletê Ereba hebin, tu pirsgirêka we nîna ew û biratiya we xira nebûwa. Çawa ye di Umma Muttehîde di UN de çend dewletê misilman e? 57 ne wilo? 52. 52 ne? 57 in. 57 welatê misilmanan e, biratî normal e, tu pirsgirêka wêna nîna, îşê biratiyê tam e. Kurd tenê ku dawa dewleta xwe bikin, dê qisman birayê hev in, ne qisman ne birayê hev in. Em dikê ev gotina biratiyê gotinekî nerast e. Gotinekî yanî çawa nerast e? Yanî kesê ku bi kar tênin bi rengekî şaş bi kar tênin. Qisman heqê min bide min, wan birayê hev in. Ama heqê min hûn da ki wan birayê hev in, na em wê biratiyê qebûl nakin. Heqê min bide min. Çilo dewleta te heye ku navê wê Tirkiye, çilo dewleta te heye ku navê wê Îran e, çilo dewleta te heye ku navê wê Siûdî Erebistan e, Misir e, Sûriye, Îraq e, nizanim çi ye, nizanim çi ye, ya min jî bide min bernameyê bê Kurdistan, wan birayê hev, em çavê hev in, wê ser serê min birawo. Ema wextê ku heqê min hûn da bikê û tu heqê min bên destê xwe bikê, ne bira ev biratiye haj min ne lazim e. Ev biratîkî zillet e.